gence gelen. Jinavedan uçağına radyoya denge gelden baş godarın heceyi 24 Cotmehe 2024 Penşemli Brüksel'e saat 13'de elamede çağırdı. Hemen uçağına var hoca peşkeş bikinle peşiçen sarın uçağına. Ömer Öcalan Reber Apore Hevdi Tenkir Ogu Tecrit devam dike. Parizlerin Reber Apoj bu hevditine serledan eknulkeren. Devlet Atırkağ'da kerci şevedin ve erişil Bakur Roşate Suriye'deki bigişti 12 kez şehit boğun 25 birindar bu. Murat Karayılan Gud Emre Nadıl taktiken şere teybet. Fermandarya bir yergaha navendiya yeja astare Beritan Gülnaz Karataş bir ani. HPG bu bir alina şehit Beritan gerek çalakili darkıstan. Dubareden başkodarın heyecan despot berfregan uçeğin xwedikin be peyama Reber Apo berdevam dikin. Piştirir çulu çarma parlamenteri Dem Parti Ömer Öcalan li İmrali hevditinek bir Reber Apo repekani. Ömer Öcalan peyama Reber Apo biraya giştire parvekiri gud. Di 23 Cotmehe deli girtika grava İmraliye Mümbrez Öcalan re hevditin ki hevditin de çarşoya malbat ede hatiye kirin. Brez Öcalan de hevditine deli ser bu yerin gişti en siyasi nırxadın kir uxes ev peyama uyi bir gijeraya gişti. Tecrit devam dike. Eğer şart u merc beni afradın ez xwedi ve heza teorik u pratikim ku ve pevajoy zemina şer derbasi ser zemina hukuki u siyasi bikim. Revşaviya tendurusiye baş bu slav le herkesi dikir. Parizlerin Reber Apoj bu hevditine serledan eknu kirin büroya hukaya 7 sale gut ve davili pekani ne mafe mruvan a İmraliye beyani. Ji parêzerên Büroya Hukukê ya 7 salê Rêzan Sarıca, Raziye Öztürk, Mazlum Dinç û Faik Özgür Erol ji bo hevdîtina bi müwekîlê xwe Reber Abdullah Öcalan re serî li dozgeriya Komarê ya Bursa û Müdûriyeta Girtîgeha İmraliyê dan. Di hema demê de parêzeran ji bo hevdîtina bi girtiyên din ên li İmraliyê tên girtin Ömer Hayrî Konar, Hamilî Yıldırım û Weysî Aktaşî serî li ser dozgerî û Müdûriyeta Girtîgehê dan. Piraniya serlêdanên ji bo hevdîtina bi Reber Abdullah Öcalan, Ömer Hayrî Konar, Hamilî Yıldırım û Weysî Aktaş nayên bersevdayîn. Hevdîtin her 6 mehan carekê ji hêla dadgeriya înfazê ya Bursayê ve bi hinceta cezayê dîsîplînê tên asten kirin. Bi biryara dawî re di nava 8 salan de herî kêm 13 caran ji bo 6 mehan cezayê hevdîtina bi parêzeran re hate dayîn. Her wiha Büroya Hukukê ya 7 salê têkildarî serdana parlamenterê Rihayeyê Dem Parti Ömer Öcalan a li İmraliyê jî daxuyanî da. Di daxuyanê de hate gotin müwekîlê me Birêz Abdullah Öcalan û biraziyê wî Birêz Ömer Öcalan di çarçoveya serlêdana malbatê de do hevdîtinek kirin. Di ser hevdîtina dawî ya malbatê re sisiyê adara 2020 4 sal derbas bûn û piştî vê demê hevdîtin pêk hat. Beriya her tiştî divê ev serdan tenê weke hevdîtinekê nehêştin û berdewam bike. Li gorî destûra bingehîn, kanûn û peymanê navneteweyî divê Birêz Abdullah Öcalan, Birêz Hamilî Yıldırım, Birêz Ömer Hayrî Konar û Birêz Weysî Aktaş karibin parêzer û malbatên xwe bibînin. Birêz Öcalan xwedî wê hêza teorik û pratik ku dikare ku pêvajoya ji zemînê şer derbasî ser zemînê hukukî û siyasî bike. Lewma hevdîtina bi rêk û pêka bi Birêz Öcalan re wê li Tirkiye û herêmê rê li ber çareseriya pirsgirêkên civakî û siyasî yên li ser bingeha aştî diyalog û li hevkirina demokratîk veke. Di vê çarçoveyê de em dibêjin divê binpêkirina mafên mirovan a bi rêk û pêk ku li İmraliyê dewam dike bidawî bibe mafê hevdîtina bi parêzeran re û malbatê ku ji sala 2019 û vir ve tê asten kirin li gorî qanûnê bi cih bênanîn. Pelegodarên Devlet Atırkağ'da geker şevidin ve erişi seranseri Rojavayê Kurdistanê Bakur û Şatê Sûriyê dike.
Şevedin Êrişa Dewleta Tirk adagir ker bi êrişa li ser bajarokê Tirrifatê kantona Efrîn Şehbayê dest pê kir. Li vir komkujî kir. Di êrişê de zarok ji di nav de 4 welatî şehîd bûn, 10 kes ji birîndar bûn. Piştî vê êrişê Dewleta Tirk adagir ker berê xwe da kantonên din ên herêmê li kantona Firatê navên da Kobanê 5 caran bombebaran kir. Firin jî di nav de Dewleta Tirk adagir ker êrişî cihên xizmetguzariyê jî kir. Ji ber bombebaranê ceyrana Kobanê qut bû. Êrişên herî giran jî li dijî kantona Cizîrê pêk hatin. Li vir jî îstasyona avahiyên stratejîk ên binesaziya di hedefa dagirkeran de bû. Li Dêrikê de êrişa îstasyona Gazê ya Swêdiyê de 8 welatî şehîd bûn. Her wiha gelek kes jî birîndar bûn. Di derdora Çiyayê Qereçox û gundên Tepkê, Girê, Wûra, Mêrka, Mîra jî hat bombebaran kirin. Li Qamişlo navên da Xelîc a Tenduristiyê û du navên tên asayîşê di hedefa dagirkeran de bû. Di van êrişan de jî çend welatî birîndar bûn. Li Amûdê jî balafirên bê mirov ên Dewleta Tirk îstasyona elektrîkê û derdorê wî bombebaran kirin. Di êrişê de ziyanên maddî li navên de çêbûn. Li Tirbespiyê jî îstasyona petrolê ya Saîdê hate bombebaran kirin. Ev îstasyon beriya niha jî 2 caran bû hedefa dagirkeran. Wekê din tevaya şevê êrişên li ser gelek herêmên din dewam kirin. Fermandariya biryargeha navên da parastina gel NPG Murat Karayılan got emrê nadin taktîkên şerê taybet. Fermandarê biryargeha navenda parastina gel NPG Murat Karayılan bi bîr xist ku Dewleta Tirk rêberê gelê Kurd û PKK weke muxatab qebûl kiriye û got xuya dike ku rol daye siyaseta demokratîk ya qanûnî. Banga Devlet Bahçeli ji aliyê Cevherî ve Banga Kevelê ye ku rêberê gelê Kurd weke muxatab dîtiye. Ji xwe ji bilî vê rastiyê tu çareserî pêk nayê. Eger nêzîkatî li gorî vê heqîqetê be, wê ji aliyê Kurdan jî bersivek herênî bide. Baş tê zanîn ku armanca Dewleta Tirk ev e ku di dîzaynkirina nû ya rojhilata navîn de destûrê nedike Kurd bibin xwedî statû. Bi armanca dagirkirina sînorên mîsaxê millî tevdigere. Karayılan diyar kir ku gerîlayên Azadiya Kurdistanê wê tu carî rê nedin taktîkên şerê taybet. Divê serdema giringa dîrokî de ji her demê zêdetir bi biryadariyeke bilind rola xwe di xeta rêbera de dilîze û erka xwe bi layıqî bicîtîne û wê bîne. Bi tecrübeya xwe û performansa xwe ya îdeolojîk, polîtîk û leşkerî wê bihêztir li ber xwe bide û bi ser bikeve. Divê kes hesabên şaş neke. Karayılan got ku pirsgirêka herî ciddî jî sîstema tecrit û îşkenceyê ya li ser rêber Apoye. Li hemberî ku kampanyayên navnetewayî bi xurtî dewam dikin jî divê em weke tevger û weke gel bi xurtî bersivê bidin rastiya rêber Apo û destên wî xurt bikin. Weke tevger em ne li dijî pêvajoya çareseriya demokratîkin. Piştî ew xas tecrübeyan em rê nadin polîtîkayên xapandinê ku di çarçoveya taktîkên şerê taybetê tên meşandin. Weke berê em rê nadin planên xapandin û têkbirinê. Piştî ku mutabaxata li Xesra Dolma Baxçayê hate xwendin, di Nîsanê de rêber Apo wê banga komkirina Kongreya PKK bikira û banga bi encamkirina vê pêvajoyê bikira. Lê Tayyip Erdoğan mutabaxat înkar û red kir. Tecrit û şer ferz kir. Rastî bi vî rengî ye. Niha hinek radibin ku mîna tiştekî nû heye daxifin. Li aliyê din jî dar nîşan didin, gefan dixwin. Em tekoşîna xwe dimeşînin û pêwîstiya me bi kesî nîne. Dubare dibêjim, divê kes hesabê şaş neke. Zemînê me jî xurt e, potansiyela me çeperên me jî hene. Li her derê hêzên me çeperên xwe diparêzin. Lewma bila ti kes hesabê şaş neke. Yên ku hesabê şaş bikin wê bi xwe zerarê bibînin. Navê ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê derbarê êrişên Dewleta Tirk dagir kerde daxuyaniyek da. Di daxuyanê de ev agahî hatı parvekirin. Dewleta Tirk şevê din qadên sivîlan, firin, îstasyonê ceyranê, petrolê û bendên hêzên ewlekariya hundirîn kirine hedef. Bi giştî 42 deverên ku piraniya wan saziyên xizmetguzariyê bûn. Di êrişan de 2 zarok bi giştî 12 sivîl şehîd bûn û 25 jî birîndar bûn. Qesedê di daxuyaniyê xwe de ev peyam da. Ev êrişê
هواره ین دومدار دشمناتیا دولتا ترک آجیگری من نشان داده. بوان ایریشان هود دا آلوزیه خوی ین هندرین درخه در و تواهی بلاو بکه. امه جاره کدن دبیشن امه لهمبریوان ایریشا بسکنن گل و هرم خوی جوان بپاریزن. دبی رای گشتیا جیهان جی دنگ خوی لدی جوان سوچن دولتا ترک آداگیر کرد درخه و پیشی لی بگیره. مازلوم عبدی گوت هزیر مجبو پاراسنا گلو آخا خواه آماده نه فرمانداری گشتیا قصد مازلوم عبدی دیار کرد که دولت ترک با آوه که بی سروبر و بی بنگه ناوند خدمت گزاری تندرستی و جیهن سیویلان بمباران دکه. درباره وان ایریشاندا فرمانداری گشتیا قصد مازلوم عبدی لسر حساب خواه مدیا دیجیتال پیامک پار وکر. عبدی دی بیجه ام تقص دکن که هزیر مجبو پاراسنا گلو آخا خواه آماده نه. ایریشن دولت ترک آداگه که جشویدن و لسر روجاوه کردستان دومه. در انجام آن ایریشانده گلک ناوندن خدمت گزاری و سیویل هاتنه هدف کردن گلک شهید و بیریندار شبونه. در پیام مازلوم عبدی ده هات گوتن ترکیه باوی که بی سروبر و بی بنگه هرمن ما بمباران دکه ناوندن خدمت گزاری تندرستی و سیویلان دکه هدف و سوچه شردکه. ام گلک جاران آماده بونا خویش بو دیالوگ که دین زمان لام تقصد که هزین مجبور پاراسنا گل و آخا خواه آماده نه. Revberiya Xweseriya Demokratîk jî têkildarê êrişên dewleta Tirkiye dagir kir êlnê dijî herêmê daxuyaniyek weşand. Revberiyê diyar kir ku hedefgirtina sivîlan sûcekî şerê û li dijî qanûn û peymanên navneteweyî ye. Di daxuyanî de êrişên dewleta Tirk êlnê dijî herêmên Bakur û şatê Sûriyê hatine şermezarkirin, şehîdên êrişê hatine bîranîn û şîfaya lezgên ji bîrîndaran re hatiye xwestin. Revberiyê diyar kir ku dewleta Tirkiye dagir kir bi hedefgirtina zarokan û sivîlan hewl dide vîna berxwedanê ya gelê me bişkîne û ewlehiya herêmetêk bibe. Her wa destnîşan kir ku dema raydarên Tirk propagandaya bidawîkirina şer dikin, hedefgirtina gund, bajar û binesaziya herêmê dirûytî, niyet û riyê wan arastî di berdewamkirina siyaseta qirkirê de eşkere dike. Revberiya Bank li gelê herêmê kir ku li hemberî sûcên şerên dewleta Tirk li ber xwe bidin. Her wa bank li civata navnetewî kir ku li dijî êrişên dewleta Tirk li dijî gelan helwesteke cidî nîşan bidin û dawî li êrişan bînin. Revberiya Bank li koalîsyona navnetewî û hêzên Sûriyeyê kir ku berpirsyariyan xwe bi cih bînin, siyaseta dualî û pêdengiya xwe rawastînin. Revberiya Xwesera Şengalê jî bi daxuyanekê êrişên dewleta Tirk şermezar kir û got êrişên dewleta Tirk berdewama fermanê ne. êrişî xelkê Şingalê xelkê digurê malaka sivîl kiriyan vî tiştî şermezar dikin û em hikûmeta Iraqê û hikûmeta Kurdistanê jî şermezar dikin heka yanî vî tiştî rêlber nagirê hetanekî de êrişê Tirkiye ji wê derê bên malê sivîl malê belengaza bidin. Ya milletê êzidî dengê xwedgehîniye her dewletekê yanî vî tiştî rêlber vî tiştî bigirê û bi tir yanî em şermezariye dine hikûmeta Iraqê û reîsê Iraqê ka vî tiştî rêlber nagirê heta yek karibê zarokê êzidiya şerefa wî ne dayikê êzidiya şerefa Iraqê ne şerefa xwe naparîzê malê sivîla malê belengaza dewleta Tirk dewş kir ka hedefê ji xwe re em vî tiştî şermezar dikin û rêlber vî tiştî digirin û heta dinyayê zaroxa bêhna milletê êzidî û dayikê êzidî jî dest danayînin û destî ji dewleta Tirk re danayînin. Êrişî ser Rojava dika Rojava da hedefê nayînê êrişî ser xelkê Şingalê xelkê sivîlî belengaz dika li wir jî de bila zanibê hedefê nayînê û milletê êzidî bes xwedê heye yek însan nîne û milletê êzidî heta dinyayê destî ji yek însanî re danayînê. Ser hatina kan xuşk bi hadir dikim. Rastî ev êrişê tersonek ne merdana ka êrişî ser milletê me êzidî dika rastî cê şermezariye ye. Cê dilgiraniya milletê êzidiya me hêvî heye milletê me êzidî îro rabiya ser xwe bibiya bersev ji vê dijminê hovan re bêka malê sivîl malê belengaz dikine hedef yani ne mesela insanlık wani askeri ne mesela nizgi derek askeri ten eriştiğine avcı şermezari hükümete Irak'e mukabil ki hükümete Irak'e hatta nihociya bedenga ve mukabil ki av insanı bijin am ما في مرافعتي إنسان تبارز هتان هو أفشل إرشاد نصر شنغال يعني إنسان كي يزيد بلنغاز كأب إرشاد نصر مقابل ما في مرافعة إنسان ساكب جم أم حقوقات الإنسان بارزن هتان هو بدنجن مقابل يعني جد الجرانيا ما إزدياتي هم وياه.
Fermandariya biryargeh navendiya heyêja starê Berîtan Gülnaz Karataş bi bir anî hêja star dibêje jinên Kurd li ser xeta Berîtan têkoşîna xwe mezin dikin û dibin duruşmeya ji jiyan azadî de bela vê hemû cîhanê bûye. Fermandariya biryargeha navendiya Hêja Starê bi mebesta salvegera 32 ya şehadeta Berîtan Gülnaz Karataş daxuyaniyek da û got fermandar Berîtan yek ji wan mirovên xwedî hest û rohekî resem bû da pey ramanên roja azad û di oxara serxistina rêgezên wê de canê xwe kir berdêleke giranbiha. Hem dijminê dagirker hem xıyaneta Kurdekî evneşob da azberiya xwe de şewitandin. Ji bo vê jî Berîtan toveke ku bihêviya jiyana azad bişkevî û kulîlk vekirin bi vê hewildana xwe jiyan fêrîjinê kir. Heval Berîtan bi tekoşîna xwe ispat kir ku bêyî şerê wê jin azad nabe. Eger jin nebin xwedî artêşeke xweser ew ê nekaribin bibin xwedî îrade û azadî. Lewra heval Berîtan di artêşbûna jinê de xwedî roleke diyar kere. Hêja Starê got ku heval Berîtan di sala 1992 de asta fermandara komê de erk girt û ev jî fermandariya destpêkê ya artêşbûna jinê ye. Di raperîn û serhildanên dîroka Kurdan de jinên ji bo nekevin destê neyar de xwe ji zinaran de avêtin. Berîtan ev jinên bi şeref û azwerî careke din danejiyandin û jin jiyan azadî û zanista netewaya demokratîk bi îradeya xwe re derxist lûtkeyê. Lewma Berîtan ji bo her gerîlayeke Hêja Starê pîvana helbesta berxwedanê ye navenda azberiya her lehengeke azadiyê ye. Hêja Starê balê dikişîne ser damarê îxaneta ku di şexsê mala barzanî û pedekê de derketiye holê û dibêje li hemberî vê îxaneta kur û dijwar helbesta Berîtan ji bo her gerîlaya Hêja Starê riya tekoşînê ye. Ev rê jî riya serketinê ye. Ev rastî di felsefeya jin jiyan azadî de şêmber bûye û bingehê misogeriya serketinê ye. Ji bo bîrana şehîd Berîtan gelek çalakî hatine darxistin navenda ragihandin û çepemeniya HPG bi daxuyaneke rewşa dawiya şer li çayên Kurdistanê ragihand. HPG got hêzên gerla ji bo bîrana fermandar Berîtan Gülnaz Karataş gerek çalakî li darxistine. Piraniya van çalakiyan bi pêşengiya hêzên Hêja Starê pêk hatin. Ev çalakî û encamên wan wiha ne. Li herêma şehîd Delîl a Rojavayê Zapê 21 Cotbeyê li qada berxwedanaya girê Bahar derb li traktoreke ku alev ji dagirkeran re dibir hate xistin. 23 Cotbeyê gerlanî Hêja Starê li qada berxwedanaya girê Cudî çalakiyeke suîkastê kirin. Li çalakiyê de kamereke mobese hat imha kirin. Heman rojê de çalakiyeke cudaya gerîla de du dagirker birîndar bûn. Gerîlayên li qada berxwedanaya girê Amediyê li dijî dagirkeran çalakî kirin. Li vir jî dagirkerek hate ceza kirin. Dîsa li vê qadeyê di çalakiyên cuda ên gerîlayên Hêja Starê de droneyeke artêşa Tirk hate xistin û kamereke mobese hat imha kirin. Li qada berxwedanaya girê FM jî teqemeniyê dagirkeran hatin imha kirin. Li herêma Xakurkê sûyeke Mehê gerlayên Hêja Starê bi çekên giran derb li dagirkerên li girê şehîd Hemîd xistin. Li herêma Metîna 21 Cotmeyê dagirkerên li qada berxwedanê ya serê Metîna çeper çêdîkirin bûn hedefa gerîla. Di vê çalakê gerlayên Hêja Starê de dagirkerek birîndar bû. 22 Cotmeyê li qada berxwedanê ya Şelazê kamereke mobes hat imha kirin. 24 Cotmeyê jî dagirkerên li vê qadeyê di hedefa gerîla de bû. Di encama çalakiyan de derb li çeperekê hat xistin û dagirkerek birîndar bû. HPG derbarê êriş û sûcên şerên artêşa Tirka dagirker de ji wan agahiyan dide. Bera 20-21 Cotmehê de tünelên şer ên li qadên berxwedanê yên girê Cudî FM 14 caran bi teqemeniyên qedeqekirî hatiye bombebaran kirin. Wekê din di navbera 21, 22, 23 Cotmehê de li Xakurkê qadên berxwedanê yên Berbizinê, Xenerêya Jor, Kendekola, Lolan, Qele û Sinînê li garê qadên Sêdarê, Deşta Kavya, Mamnêçîr, Zevkê, Girê Reşîd û Rêbînê. Li Rojavayê Zapê qada berxwedanaya girê Bahar. Li Metîna qadên berxwedanê yên Beşîlê, Şelazê û serê Metîna. Li Qandîlê jî qada girê Savaş bi giştî 26 caran bi balafirên şer hatiye bombebaran kirin. Her walidî jî gelek qadên li van herêman 48 caran êrişên bi helîkopteran pêk hatiye. Endama Konsey Serokatiya Giştiya KCK Zilar Siter got tekoşina rêbera po tekoşinek fikrî, fîzîkî û bîrdoziye.
اندام کنسای سروکاتی گشتیا کجک زلار سترگ جمعیت حبر عاقفی و برسفدا پرسین روزنامه‌وان گلان آورل زیلان سترگ پرگالا خرکرنه یال ایمرالی و برخودان ریبراپو شر گریلا یال دیجی پرگالا خرکرنه یا ایمرالی و ارتشبونا جنه به کورهای نرخاند. درباره تجدید و پولیتیکای دستلات AKP و MHP'de زلار سترگ ev نرخاندن کرد. آرمانجا سرکه یا کمپلویا ناونتوی تونکرنا ریبراپو یا فیزیکی بو. ریبراپو با آخلک استراتژیک تفگریا جقادا روجلاتا ناوین درکت و آرمانجا کمپلوی پوچ کرد. هبونا ریبراپو هبونا گل کرده مسوگریه هبونا گل کرد هبونا ریبراپویه آزادیا ریبراپویه او 26 سالن ریبراپو لیمرالی لهمبری پرگالا işkence و تجدید تکوشینک دیروکی دمشینه اف تکوشین تن فیزیکی نینه تکوشینک فکری روحی ایدئولوژیک و پارادیگماییه ریبراپو به تکوشین اخوه همو حساب این کوپروگرام پوچ کرنه زلار سترک به وان گوتنان برسفدا گوتنین دولت باخچلی وها گوت دولت باخچلی فاشیست داخافتن خیال مجلس ده بانگل ایمرالیه کرد و دری ایمرالیه گرتیه هون ناهیلن یک گوتنک جی ایمرالیه درکوه هون چه بانگل ایمرالیه دکن کردان پیام آخوش آمده پر زلالدان گوتن جیوان فدایین آپونه و به سروک جیان نابه هگر هون بانگل ایمرالیه بکن هگر هون بانگا کشتل بکن دوه هون بنگا هفتیتن و دیالوگا به ایمرالیه را آوا بکن لازم اگل کرد و دوست انوان گوی خوابدن داخیانین تفگرامه اندama konsaya serokatiya gişti ya kecek zılar sterk de şahse Gültan Karataş beritan de şehidin cotmehi jibi birani u balkışan ser misyon arteşbuna jene uha got. Embisay arteşbuna jene ya beryasi salan be peşengiya beritan peşket hatine ve roje. Xwediye paradigmaya azadiya jenene. Arteşa jene xwegahand qona xeke giring. Netene leçyan le bajaran jî be fikre reberapo heza xwaya xweparastine birêve dibin. ریبراپو دزانی و 3 سالا 21 به 3 سالا جنه به کدو هولدان خو اف تثبیت کربو زلار سترگ جهر کسی خواست لهمبری ایریشن لسر جنو جواک بالدار بن اوها گوت شر تایبت دمریت دیه لکردستان و ترکیه لهمبری جنان پولیتیکای خرکر خستن امریته لکردستان هر روشن تنکشتن دست درجی و تاجیز چیده بن هول ددن اخلاق جواک برزینن بلاوکن لسر جنه ایریشک مزن هیا لازم اگل جواک رابن سرخواه قیامت راکن دوه جنین کردستانی و ترکیه دست بدن هف لدیجی سیستمی تکوشین ریخستنی بدن هف خورد بکن Dem Parti gut bila bombardman tavili bidawi bibin. Desteya reveberiya navendiya Dem Parti tekidar erişen kırkine yen devlet atık li Kurdistan'ı da xuyanek da ugut. Eriş redişi sivil antenekirin hukuka navne teveyi tebin pekirin ve demir des eriş verin ravastandır. Bomba baran sergelek navenden civaki gunt u bajar veke koban u kamış lohatinekirin eriş leherem edibe felaket ekemezin. Operasyonun leşkeriyen haberi sivilan bu pekirin hukuka navne teveyi devam kirna şehir ve bitene ve bestede mazede buna vundahiyan u giran eşi. Em bankla aliyan hemuyan dikin ku riyen çareseri aştiyane u diyalog gibi pejirine. Kecede keci bidaxuyane ki erişen kırkine devlet atırkada girker şermezar ker u banka mezinkir haber kodane ker. Kecedeki gud arteş atırkada girker u faşiz evara bistu çare jotme şevidin erişi bajarın kamış rokobanemin bişterik tiltemir giresi pişen galu heremen parasla medyayı ker. Devlet atırk veke her car şevidinci yekser sivil u navenden civaki kirin armanç her ikim haft kesatine şehit kirin u bedahan keci birindar bune. Gelek santralin elektrike navenden tendürüstü hatine bomba baran kirin en bankla Amerika, Avrupa ve heze navle tevidiki ku erişen devlet atırkada girker bidin ravastandın. Dem Parti ji bo azadiya rêber APO heft pêşniyaz kirin. Berdevkî Komisyona Hukuk û Mafê Mirovan Dem Parti Parêzer Öztürk Türkdoğan Banka Desthilatdariyê kir ku demil dest kanûna li dijî terorê biguherînin. Parêzer Öztürk Türkdoğan got ku hin xalên vê kanûnê de bahsa cezên müebbeta giran dike û heta mirinê jî berdana wan girtiya qebûl nake. Ev xal li dijî peymana Mafê Mirovan e û li dijî biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Avrupayê ne. Parêzer Türkdoğan got ku divê kanûna infazê jî were guhertin û got desthilatdarî û dewlet li gorî vê kanûnê ji 2019 û vir ve destûrê nade ku rêber APO
ku bu malbat û parêzerên xwe re hevdîtînê bike divê ev kanûn jî were guhertin. Guhertina vê kanûnê ve gelek girtiyên ku 30 salin di girtîgehan de ne têne girtin werin berdan. Hingê dewlet û desthilatdarî wê heta bi dereceyekê ji tohmeta kiryarên keyfî û binpêkirina peymana mafê mirovan kanûnên neteweyî û nav neteweyî rizgar bibe. Türk dan got ku em wek Dem Partî daxwaz dikin ku kanûnên rê li ber berdana rêber Apo digirin demil dest werin guhertin û got Dadgeha Mafê Mirovan ya Awropa ji bu mafê hêviyê biryar da Konseya Awropa jî derbarê mafê hêviyê de di 19 îronê de hin xal danîne pêşiya Tirkiye divê ev pêşniyaz demil dest werin pêkanîn. Mafê hêviyê piştî 25 salan di girtîgehê de dikeve pratîkê û divê Tirkiye li gurî vê xalî demil dest gavan bavêje ji ber ku biryara Dadgeha Mafê Mirovan ya Awropa dibêje piştî 25 salan ne mümkün e kesek di girtîgehê de bêgirtin. Ji bo vê jî divê demil dest û dewleta Tirk bikeve nava liv û tevgerê li gorî mevzuata Birêz Abdullah Öcalan werê berdan. Cerdevanên nexwestin biçin operasyonê daxwaznameyên îstîfayê dan. Êrişê Dewleta Tirkiye dagirker li Seranserê Kurdistanê bêhna berdewam dike. Di van êrişan de hewl dide cerdevan jî bikar bîne. Cerdevanê ku naxwazin beşdarî êrişan bibin de ji cerdevantiyê berdidin û çekan datînin. Herî dawî sîh cerdevanên li gundê Taxîkê yê navçeya Farqîna Amedê ku nexwestin tevrî êrişên Dewleta Tirk ên li Herêmên Federêyan Kurdistanê bibe daxwaznameyên xwe yên îstîfayê radest kirin. Bilançoya MHK ya Lübnanê hat eşkerekirin Wezareta Tendursiya Lübnanê şeva çarşemê daxuyaniyek da û ragihand ku hejmarê kesên jiyana xwe ji dest dane bûye 2574 û 12000 kes jî birîndar bûne. Bi tenê roja çarşemê 28 kesan jiyana xwe ji dest dane û 339 kes jî birîndar bûne. Li Lübnanê başûr 8 kesan jiyana xwe ji dest da û 42 kes jî birîndar bûn. Li Neba Tiyeyê 12 kesan jiyana xwe ji dest da û 68 kes jî birîndar bûn. Li Bekayê 3 kesan jiyana xwe ji dest da û 11 kes jî birîndar bûn. Li Baalbek her malê 5 kes jiyana xwe ji dest dan û 17 kes jî birîndar bûn û kesek jî li Çiyayê Lübnanê birîndar bûye. Belê godan je menûçeyê nîv û pêşkêşkirin ana xatirê we de baş.